Burdumana firokên cengî yên welatê Tirkiya xelk li deverên sinoriyên Amêdiyê nigeran kiriye, çunkî di heftiyekê de çend cara esmanê wan devera dibezînin. Ev cotyare li ser zemaneta xwe çûye rez û bîstanên xwe sexbêr ket. Lê heta çend demjimêreka li nava gundê xwe mayî bi tirs û lerz vegeriyaye. Çûne avdanê, ziraetê me yê li we de û em mecbûr în dê me çi şolê dî nîne bikin dê. Hema tirs e, hema rastî em jî hema yê çîn lezê tiştê xwe dikeyin û avdanê xwe dikeyin û yê tê. Ba teyarê, xwedê teyara keşavê gava dî jî ser gund digeriya. Ez mecbûr îm, belê ma çi bikeyin? Erê wala. Çi zemanet heye vel? Na wala çi zemanet nîne se mesuliya xwe çi. Di yekem burdumana firokên welatê Tirkiya ji bo navçeyên sinoriyên Nêrwe û Rêkan, du genc ji xelkê sivîl birîndar bûn û saxlemiya Amêdiyê jî berheviyên xwe kirine ji bo her bûyereka kartêkirinê li jiyana welatiyêt wan biket. Bi rastî em peywendî dayne gel bingehê xwe, gel nexweşxana û em berhevîn û tiştê me yê dabînkiriye em yanî bila bêjin ambulansa ve yanî ew karûbarê pêtivî wî me yê encam day û em berhevîn bo her rîdanekî û îşala em naxwazîn çi tiştê wesa çêbît lê heker çêbû em berhevîn. Li vê deverê lijnek hatiye pêkînan bo tomarkirina ziyanên gundên bûrdumankirî. و ئەو ناوچانەی کە نەشیان بکەین ئێمە لە دیف ئاگاداربوونمان بە بارودۆخەکە ڤەدیتنێکمان بۆ ئامادە کردوون و ئەو ڤەدیتنانەمان هەموو چێ کریە و مەفرێ کریە بۆ قایمقامیەتی قازای ئامێدی و ئەوانیش ئاگاداری ڕێزدار پارێزگای دۆشیان کریە کە لەگەڵ لایەنی پەیوەندار ئەو بابەتە بێتە بەحسکردن و ئەو هاوڵاتیانە لە دیف ئەو ڤەدیتنەی کەمە هاتیە چێکردن بێنە قەرەبوو کردن. Gerîlayên pkk baregayên serekî li navçeyên sinorî nehêlane û xelk jî dibêje zor cara ew xwe nêzîka navçeyên geştyariyên xelkî dikin, hin cara jî diçine nêzîk gundên hawnîştîmaniya. Li vêre û bo sinorê Bakurê Kurdistanê bi dehan kîlometr mane û rêya serekiya sê eşîretên Nêrwe û Rêkan û Dûskî joriyan e. Lê her kesê li vêre derbas bî jî layenê êmnahiyê pê gotiye ku dê bi ser zemaneta xwe çît. Çûn heye û renge vegeran jî nebît li ber burdumana firokên Tirkiya. Karwan Elî Rûdaw, Geliyê Balinda.